Bi piştgiriya xêrxwazekî Qeymeqamiya Midyadê û Nexweşxaneya Dewletê ya navçeyê projeyeke civakî da destpêkirin. Bi vê projeyê êdî wê nav heftê pênc rojan şorbeyê bidin welatiyan. Ew kesê ku ji gund û derdorê tên têne nexweşxanê li wê dirê qet nebe ew ê tasek şorbe vexwin. Nexweşxaneya Dewletê ya Midyadê projeyeke civakî da destpêkirin. Di çarçoveya projeyê de li hewşa nexweşxaneyê şorbe dan welatiyan. Qeymeqamê navçeyê û rêvebirên nexweşxaneyê tevlî vê bernameyê bûn. Me piştgiriya xêrxwazekî ev projeya da destpêkirin. Em ê rojê şorbeyê bidin 600 kesên ku ji gund û navçeyên derdorê tên nexweşxaneyê û personelan. Hefteyê pênc rojan wê serê sibê di saet heştan de şorbeyê îkram bikin. Sabahları insanlarımız. Welatiyên me ji bo tehlîlê xwe yên xwînê bidin, serê sibê bi zikê birçî tên nexweşxaneyê û gelek dîsa bi zikê birçî diçin malên xwe. Em ne rehet bûn. Lewma me ev proje da destpêkirin. Bi vê projeyê welatî pir kêfxweş bûn û spasî rayedaran kirin. Rehmet dê û bavê wa Xwedê xêra wa qebûl ke, Xwedê ji wa razî bê. Xwedê xêrayê mezin ke û hezar rehmet dê û bavê wa Xwedê ji wa razî bê. Em gelekî memnûn in ji wa. Xwedê ji wa razî bê hem ji bona personel e hem ji bona nexweş e û nasê wan e kê şorbe bela dikin. Qenc e milet wexta şeveqê tê xestin hêviya sira xwe bisekinê wilo şorbekê weke destekê çêbû ji me re. Armanca projeyê ew e ku bi tasek şorbe dilê welatiyan germ û xweş bikin.